Di bin dirûşmeya Peymana Dehê Adarê û Mafê Vegerê Meclîsa Sûriya Demokratîk MSD'ê li bajarê Hesekê panêlek li dar xist. Di panêlê de nûnerên saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî û hejmarek ji koçberên Efrîn û Serê Kaniyê beşdar bûn. Panêl bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir. Piştre sinîfîzyonek li ser binpêkirinên ku di derheqê koçberan de hatine kirin hatiye pêşkêşkirin. Her wiha li ser binpêkirinên li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî parêzeran piştrast kirine ku koçberî, kuştin û wêrankirina cihên arkeolojîk berdewam dikin. Di dawiya panelê de encamnameyek hatiye pêşkêşkirin û tê de tekezî li ser naskirina mafê vegerê û redkirina guhertina demografîk û misogerkirina vegereke bi ewle hatiye kirin. Niha tiştê em dibînin û dixwînin. Heşt sal heşt me derbas bûn yanî nîzama Beşar Şikê çû. Îtîfaqa 12 Azarê bendê pêncê bi hevdu re rûniştin birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera. Ji ber vê jî heya niha va benda çima pêk nehat? Em ser vê esasê me vê nîqaşa vekir. Çima ehlê Efrînê venegerin cî warê xwe? Çima hemû gelê Sûriyegî vegerin cî warê xwe? Çima gelê Efrînê û gelê Serê Kaniyê û Ras El Eynê venegerîn û Tilabiyedê venegerîn? Ji ber vê jî îro banga me ji va hikûmetî heye. Va bendina eger tikê yanî nikanibe pêk bînê mecbûr e ji vir wiha da gelê Sûriyê qerara xwe bigewre yanî gelê vegere cî warê xwe. Em Efrînekî serhildayî dixwazin, em Efrînekî miemen dixwazin, em Efrînekî wek berê me tê de jiyan dikirî bi heqê mirovan em tê de jiyan bikin. Hero me di mihwer de pir anî ziman. Heta niha îxtîsabê jina çêdibe, heta niha îxtîyelet çêdibin, heta niha kuştin çêdibe, fidye tê xwestin. Em di vê zerfê de nikanin bieyşin vê zerf û şirûtna de. Em li vi derê em berxwe didin, em ê hero xwe pêş xînin. Û em ê berxwedaniyê xwe temam bikin. Em ji ti êrişan natirsin. Em ji ti tehdîdan natirsin. Ji bo heqê.